Silav rêz ji bo hemû hevala hemû hevalê ku me temaşe dikin. Ê ku malê xwe de em bêjin malperê me dişopînin wek malperê dixuya dike. Em bêjin wek ya malpera HDP a bajarê Stenbolê em weşana zindî dikin niha. Me xwest wek hunermendên me kemê kêliyeke em bi hunerê re bi hev re derbas bikin. Çend strana bi hev re bêjin hinek we bibin em bêjin dîroka hunerê a me kemê. Hinek jî wek em bêjin stranê rojane em bi hev re parve bikin. Ez û du hevalên xwe em îro mêvanên mala we ne. Ez ê hevalên xwe bidim naskirin. Em ê ber bi hunerê ve rêvîtiyekê bi hev re derbas bikin. Wek hevalê me hûn dibînin Denîz Esmer hunermendê Navenda Çanda Mezopotamya ew jî li kêlekê em bi hev re bername dikin. Bi xêratina heval Denîz dikin. Adî jî mamostê min hevalê min hêja heval Engîn Cengîz ew jî xebatkarê Navenda Çanda Mezopotamya MKM ye. Em bi hev re weşana zindî dikin. Em bêjin ser malperên Twitterê û em bêjin ser kanalên HDP İstanbulî Lêrgutûn dikarin YouTubeê me me bişopîn em bi hev re kêliyên hunerê derbas bikin. Em ê wisa stranekê bi hev re bêjin. Ez û mamoste Engîn em dikarin bi hev re bêjin. Heval Denîz ji wê guhdar bike. Paşê em ê hinekê baxivin me peyamên xwe bidin em paşê jî hinek strana bi hev re bêjin. Belê em disa dibêjin hemû heval bi xêr hatin ser ser û ser çava hatin. Em bi stranek botanê dest pê bikin. Bayekî we to ber bilinda Bayekî tê tok rozalim we ji ber bilinda Keviyad keleşê wav tê te ji gunda Keviyad keleşê rozalim wav tê te ji gunda Min jê ve xwaro ser berînên Min jê ve xwaro rozalim ser berînên Çimeno çimene vay çime gündü xweş Çimeno çimen rozalim çime gündü xweş Xemla çimeno susnu menevşe Xemla çimena rozalim xemlu menevşe Lavin ya lavasım belereşe Lavin ya lavan rozalim sen belereşe Vay Lavin ya kızar suznu benevşe Vay Lavin ya hordak rozalim sen belereşe Vay Belê Saat xweş. Ez hîvdarim alê teknîkî de pirsgirêk dernekevin. Ji ber ku di va derfetên wisa teng de. Wisa em dixwazin bibin mêvanê mala we. Em kêliyekê mafê xeftinê bidin hevalê Denîz bila we silav bike û stranekê ji me bêje. Heval Denîz. Kerem ke. Belê gelek spas dikim. Rastî hûn jî dizanin em gelek rojê zehmet da, rojê xeter da derbas dibin. Ji ber wî Ev derfetên hevala dan me em boy wan jî spas dikin. Em dibin mîvanê mala temaşevanan. Kesên ku niha me godar dikin, me temaşe dikin, em silavê xwe ji wan re pêşkêş dikin. Ez stranekî bêjim, dengê min tê? Hinek de hinek dengê xwe bilind ke ji kerema xwe. Belê. Ez Kerem ke tamam. Tamam deng tê ne? Erê erê. Bi rastî ez jî dixwazim di van rojê ha xeter de em bibin alîkariyê hev û kesê tengasiyê de hebin em wan biparêzin û xwe jî em xwe jî biparêzin û em di malê xwe de bisekinin. Dernekevin der em ji bo wî gel bi rastî gelek gelek yanî demekî gelek zehmet e em derbas dibin. Ji ber wî ez dixwazim ku hemû gelê me, hemû kesên ku dengê min tê. Heval Deniz deng deng wisa ez ez baş sah nakim. Tam tu de dam ke. Deng tên. Erê erê. Ez dixwazim ku kesên ku me temaşe dikin ji malê xwe derneyên û kesê ku xwediyê em ê îhtiyacê wan hes kesê ku îhtiyacê wan hebe ji wan re bibin alîkar. Em zêde jî dirêj nekin em stranekî bibêjin û du stranê re em cardin biaxivin. Belê kerem ke. Em stranekî ji te godar bikin. Dengê te dengê te belê. Dengê min tê na? Dengê nayê min heval Talat. Dibêjin gul nexweş e gul ez bimirim. Dibêjin gul nexweş e wey gul ez bimirim. Çi bikim bextê min reş e gul wey gul wey gulî zer. Derdêm yek bû bûn sedhezar Ez ji vî canê xwe bûme bêzar Oy derdêm yek bû bûye sedhezar Ez ji vî canê xwe bûme bêzar. Gula min gula zere wey gulî zere Gula min gula zere wey gulî zere Ber çavêm here were wey gul wey gul wey gulî zer Derdêm yek bû yê sedhezar Ji vî canê derdêm yek bû bûyî sedhezar Ez ji vî canê xwe bûme bêzar. Gula min bi evîne wey gulevîne Gula min bi evîne wey bi evîne Ez bûm mem ew bû zînê wey gul wey gul wey gulî zer Derdên yek bû. Bûyî 100,000 Ez ji vî canê xwe bûme bêzar. Derdêm yek bû bûyî 100,000 Ez ji vî canê xwe bûme bêzar. Saat xweş. Saat xweş heval Deniz. Belê heval Talat deng deng du dorma du dorum sê dorum tê min yani ez deng ez dibêjim dengekî li dû min tê bi rastî ez nizam ez çi dibêjim yani. Bi rastî mixabin mixabin em bêjin aliyê teknîka bernamê zindî wisa ne hinek em ê îdare bikin. Belê. Deng deng du dorma du cara tê min yani ez tişt fehm nakim nizam çi dibêjim jî yani. Ji kerema xwe qulalixê derxe belkî deng baştir were. Na çawa tê? Na daha baş e. Sa. Belê baş e lê dengê te dengê te zaf kêm tê yani. Belê em stranekê di kesatiya em bêjin berxwedan berxwedanvanê zîndanê ku dîrokê bi zîndana Amedê dest pê kirî heta îro ji bo rihê wa hevalan bêjin û em bêjin yasekî va rojên dawî derketî dijî mirovahiyê. Em bêjin ji dervê girtiyên siyasî û fikr û ramanên xwe ji ber fikr û ramanên xwe ketin girtîgeha de hevalên me ji xeynî wa hemû em bêjin girtî berdayîne. Em ne li hemberî wan e lê hema ev Cudakirina di navbera mirovahiyê de jî em bi tundî bi zimanekî reş şermizar dikin. Em ji bo hevalê xwe bêjin dilê me her dem bi we re ne. Heta damlay xwîna me jî hebe em bi we hevalên xwe re ne. Em ê stranekê di kesatiya we hevalan de û em ê ji bo we hevala stranekê diyarî bikin. Şizla baxçê azadî kulîk vedan li adarê Şizla baxçê azadî Kulîlk vedan li adarê Bircên kela Diyarbekir bi zekiye reng vedikir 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 Şitla azadî herî bijî nava dilê Kurda dijî Şitla azadî herî bijî nava dilê Kurda dijî. Agirê nava dilê Ferhat nav dilê Zekî Yeşîn hat. Agirê nava dilê Ferhat Nav dilê Zekî Yeşîn hat. Agirê azadî pêtî da tînê dide axa welat. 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 Ji çila azadî herî bijî nava dilê Kurda dijî. Ji çila azadî herî bijî nava dilê Kurda dijî. Ji çila azadî herî bijî nava dilê Kurda dijî. Belê belê. Em Em bi dil û can hevalên ku zîndana de bi bîr tînin, bejna xwe li ber keda we de tewînin. Em dizanin ku ev têkoşîn hemû rayê bi hev re girêdayî ne, çi li hundir çi ji derve. Ev têkoşîn li hember zulmê ji bo mirovahiyê berdewam bike. Belê, em mafê axaftinê bidin mamostê xwe hevalê Engîn. Bila silavekî bide we, peyamekî bide. Em stranekê ji wî jî godar bikin. Em ê dîsa berdewam bikin hevalê Denîz. Wisa dibe? Belê belê dibe çima? Tamam heval. Mamoste biraz stranekî bêje belê. Torun Nalen'u yapalım. Ya yapalım. Selam ver istersen biz şey yap. Tüm izleyicilerimize, dinleyicilerimize iyi akşamlar diliyorum. Tabii ki arkadaşlar yeterince açtılar. Ben de tabii ki bugün 23 Nisan maalesef meclisin, Türkiye Meclisi'nin ilk açıldığı güne tekabül ediyor ve ayrıca çocuk bayramına tekabül ediyor ama maalesef meclis ortada yok. Tamamen işlevsizleştirilmiş, toplumun iradesinin dışında bir meclis göstermelik olarak var. Ve maalesef ki maalesef bugün çocuk bayramı ama sokaklarda, balkonlarda, evinde Kürt çocuklarının ve direnişin diğer toplumsal kesimlerinin içinde yer aldığı çocuklar katledilmektedir bu ülkede. Bunu da herkes çok iyi bilmekte. Ve dünyada da böyledir. Sadece Türkiye'de değil ama Türkiye'de bunun en kötü örneklerinden birisidir. Umuyoruz ki toplumsal dayanışmayı büyüterek bu kötülüğün, bu zulmün önüne hep beraber geçebiliriz. Şimdi ben de bir tane Dımılki, Zazaki bir eser söylemek istiyorum. Tore Naleno diye bir eser. Fesat merdane Fesat Gelek spas ji bo hevala Engîn ji bo strana xweş. Em şiyareke bangawaziyeke bikin heval nû. Wek hûn dizanin demên berê de jî em bijin wek qedexên korona li Kurdistanê hatin îlankirin. Gelek malbatên me perîşan bûn. Vê demê jî rewşek wisa heye em bijin Partiya me HDP û wek em bijin alîgirên wê kampanyayek dest pê kiriye. Kampanyayek bi navê Bira Malbatî yan jî Hev Malbatî. Hevalên me koordinasyonek ava kirine di vî warî de. Malbatên me em bêjin pêdivî wayî jiyanê nikarin bi cih bînin. Li ser em bêjin riya HDP re hevalên ku bixwazin alîkariyê bidin wek em bêjin bira malbatî wek hev malbatî malbatê xîzan qebûl bikin di van rewşên em bêjin awarte digihêjin dikarin xwe bigihîjin van reqemê ku niha li ser ekranê we hene hevalê me ez barim reqemên adres navnîşan dayîn em dikarin xwe bigihîjin ewa reqema li ser va reqema re em bêjin wek bir malbatiyek wek hev malbiyetekê bi malbatên me em bêjin hewceyê pêdiviyên jiyanê heyî ji bo hevde bibin harîkar bi va rojên wisa zulm û zor va rojên wisa zor em hevdû xurt bikin em hevdû re bibin harîkar. Ji bo baldarî em silav dikin ji vê vê aliyê de. Hevalê Denîz rewşa te çawa ye? Belê heval Denîz Rewşa min bi rastî ez tişt fam nakim deng jî nayê dengê we jî a qet qet tê yanê dengê we tam ez tam nayê fam kirin ji ber ku em bêjin bi rastî pirsgirêk gelek pirsgirêk heye em hevdû nabîzin ya jî pir dereng tê dengê we pir dereng tê min ez dengê we pir dereng digirim ez vira de ekranê de dibînim hûn xeber din lê ez nizanim hûn çi dibêjin û gelek dereng tê dengê we yanê em lêborina xwe dixwazin gelek pirsgirêk e çünkü rastî ez dereng dibîzim dengê we jî du cara tê min yanê ne carekî du cara deng tê min ez yanê Belê heval Belê em ste em işte stranekê godar bikin dengê te baş tê em işte stranekê godar bikin tê deng dengê te baş tê belê her wan hûn jî hûn jî dizanin mekemê de şehîd Hogir hûn zanin mekemê de cî girtibû hunermendê nemir ez jî dixwazim stranekê Hozan Hogir ji we re bibêjim. Belê. Qulingatin ew qulingê berûyê sîdaye ser zinaran û geliyê ez xaz bûma li nav refê hevalo bêper bûma. Mîna qaz û qulingan bigeriyam ser kendal û zinaran bigeriyam li dost û wan baniyam min bidîta ew çiya û zozan û war bigeriyam ser kendal û zinaran bigeriyam li deşt û wan baniyan min bidîta ev çiya û zozan û war. Quling difirin li esmanên bilind çeng avêtiye ref bi ref û tê ser min bayekî sar dikeve nava dilê min gul û keder derkeve ji stirê min bigeriyam ser kendal û zinaran bigeriyam li deşt û wan baniyan min bidîta ev çiya û zozan û war bigeriyam ser kendal û zinaran bigeriyam li deşt û wan baniyan min bidîta ev çiya û zozan û war. Saat xweş. Saat xweş hevalê Deniz. Gelek spas ji bo vê stranê. Bi rastî jî wek te jî got hunermendên hêja Navenda Çanda Mezopotamya xwedî kirine û afirandîne, kirine malê gel. Xebatên em bêjin nêzîkî qonaxa sê sala. Qonaxa sê sala xebatên Navenda Çanda Mezopotamya berdewam dike. Mil bi milên hevalên xwe re nava vê tekoşînê de wek em bêjin şaxekî hunerê cih digire. Di kesatiya Hogir de wek kesatiya Serhed, Alî Temel û Şehîd Sefqan û gelek hevalên dî. Em bejna xwe li ber hemû hevalê tewînin. Em ê stranekê dî jî bêjin. Em ê stranek botanî ji bo hevalê xwe parve bikin. Hay hay memo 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 Jaro lawo memo memo meyane Hay hay memo şurgere davrum yane Jaro lawo şurgere darum yani Hay hay memo bakore berundani Jarona wo serunge habijani Hay hay memo heste meme min boze Jarola wo heste meme min boze Hay hay memo dere male kirdoze Jarola wo dere male kirdoze Hay hay memo. Qebra Memo pîroz e. Jaro lawo sebra Memo pîroz e. Hay hay Memo, Memara gel şikaka. Jaro lawo Memara gel şikaka. Hay hay Memo, berxarakin bermaka. Jaro lawo berxarakin bermaka. Hay hay Memo, bakore berundani. Jaro lawo serim gehamelaka. Hay hay Memo, bakore berundani. Jaro lawo serim gehamelaka. Belê. Heval Deniz. Mafê axaftinê te em strana gişte jî guhdar bikin. Tamam. Ez ê stranekê bêjim akorda me baş e ne wisa? Deng baş tê baş tê. Rastî deng jî naye em nizanim. Bi rastî nizanim em çi dibêjin. Ez jî stranekê mamoste Aram Tîgran ji we re bêjim. Aram Tîgran xwendibû dû wî re Xanemîr xwendibû ji bo ez pêşkêş kim ez bêjim. Belê, kerem kir. Kengê Kurdistan azad be rokê xilas be ji bin taviya teyrokê. Kengê wê bibe welatek azad wê bibe xwediyê bext û mirada. Kengê Kurdistan azad be rokê xilas be ji bin taviya teyrokê. Kengê wê bibe welatek azad wê bibe xwediyê bext û mirada. Bağ û baxçê me kirin deştarin, mal û milkê me hestê nebirde. Mervê nexweş ra lazim e derman, ji ber çavê wê reş dibe ezman. Kengê Kurdistan azad be rokê, xilas be ji bin taviya teyrokê. Kengê wê bibe welatek azad, wê bibe xwediyê bext û mirazad. Kurdistanê da besar zemane, Kurd hemû hene niha jî mane. Rojek rijora çiya xeber din, cewabê gelek pirsa we bidin. Kengê Kurdistan azad be rokê, xilas be ji bin taviya. Dêrokê Kengê wê bibe welatek azad Wê bibe xwediyê bext û miraza Kengê Kurdistan azad be rokê Xilas be ji bin taviya Dêrokê Kengê wê bibe welatek azad Wê bibe xwediyê bext û miraza. Saat xweş. Gelek spas Hevalê Denîz. Ji bo min strana te xweş. Kam straneke mamoste Engîn jî guhdar bikin. Ez spas dikim. Tabii. Tamam. Em straneke ji Hevalê Engîn jî guhdar bikin tembûra xwe biguhorin. İhanet kültüre girdi, vurdum azdım ihlali Nevruz'un şafak vakti, siper etti beni. İhanet kültüre girdi, vurdum azdım ihlali Nevruz'un şafak vakti, siper etti beni. Ağlama anam ağlama, kara yazmalar bağlama. Bu yol özgürlüğün olur, durun yoldaşlar bağlaya. Ağlama anam ağlama, kara yazmalar bağlama. Bu yol devrimin yoludur, durun yoldaşlar bağlaya. Ferhat Mahmut Eşref Necmi Yandı özgürlük ateşi Bütünleşti bedenleri Dondu kaldı işkenceci Ferhat Mahmut Eşref Necmi Bütünleşti bedenleri Dondu kaldı işkenceci Ağlama ağlama Kara yazmalar bağlama Bu yol özgürlüğün yolu Durun yoldaşlar ağlaya Ağlama anam ağlama Kara yazmalar bağlama Bu yol devrimin yoludur Durun yoldaşlar ağlaya Kızıl yıldız oldu Ali, borçlu yazın dedi hayri. Akif onlara yoldaştı, tarih yazar Kemal Piri. Kızıl yıldız oldu Ali, borçlu yazın dedi hayri. Akif onlara yoldaştı, tarih yazar Kemal Piri. Ağlama ağlama ağlama, kara yazmalar bağlama. Bu yol özgürlük yoludur, durun yoldaşlar ağlaya. Ağlama ağlama ağlama, kara yazmalar bağlama. Bu yol devrimin yoludur, durun yoldaşlar ağlaya. Belê belê. Em gelek spas dikin ji bo vê strana xweş ya Engîn. Ez ji stranekê di kesatiya Sema Yüce tev diyarî hemû cangoriyên tekoşîna azadiyê dikim. Em vê stranê me Ozan Serhat kesatiya bîrtînin ji bo şehîd Sema hatiye nivîsandin. Di kesatiya Sema de em hemû cangoriyên tekoşîna azadiyê bi bîr tînin. Em bi hev re vê stranê bêjin. Kara ateşten gelindi Sardı bütün bedeni Kara ateşten gelindi Sardı bütün bedeni Gözler şafak el tetikte Gözler şafak el tetikte Etti intikam yemini Etti intikam yemini. Ey yavrunun isyan kızı Ey özgürlüğün yıldızı. Ararat'ın isyan kızı Ey özgürlüğün yıldızı. Hey dağların fırtınası Yüce barış tanrıçası Ey dağların fırtınası Sema barış tanrıçası. Hari şahit sema yollar Ölüm utandı kendinden. Hari şahit sema yollar Ölüm utandı kendinden. Eli kanlı Rom celladı. Eli kanlı Rom celladı Ürktü o genç bedeninden. Ürktü o genç bedeninden. Ey yavrunun isyan kızı Ey özgürlüğün yıldızı. Ararat'ın isyan kızı Ey özgürlüğün yıldızı Ey dağların fırtınası Sema barış tanrıcası Ey dağların fırtınası Yüce barış tanrıcası Belê. Gelek spas. Hevalê Deniz. Em bêjin sube Kerem ke. Sube destpêka komkujiya gelên Ermenî ne em bêjin salên 1980 ez barim dest pê kirin hinek wisa bi ser destpêka wê bi wa deman dest pê kir. Di vê rewşê de ez dixwazim tu. Çend straneke te hebû tu vê stranê ber rewşê de straneke ji bo me bêje ser gelê Ermeniyê bêjin wek sarı gelîn ez barim te amade kiribû. Temam ez ê strana sarı gelîn be Ermenî Ermenî ez bêjim. Belê. Yerivan bağ marem neylim aman aman neylim aman aman sar galim. Şık yağı sağ marem meric merin sar gelin aman sar gelin aman sar gelin aman dardot yari. Çek yağı sağ mare Meriç merin sar gelin aman sar gelin aman sar gelin aman dardot yari. Ambale para para neylim aman aman neylim aman aman sargali. Yesim sırazin sana Meriç merine sar gelin aman sar gelin aman sar gelin aman dardot yarim. Yesim sırazin çara Meriç merine sar gelin aman sar gelin aman sar gelin aman dardot yarim. Saat xweş. Belê gelek spas. Hevalê Deniz. Hevalê Deniz. Sağ bey spas dikim rastî rastî gelek yani gelek pirsgirêkê ya weşana zindî dibe em lêbûnê xwe dixwazin. Yani deng nay em deng na Belkî cem te wisa lê cem me baş ez piştekê ji te bikim tu xwazî. Baş e. He baş e baş e. Em gihiştin em gihiştin dawiya bernameyê tu xatirê xwe bixwaze stranek dî jî bêje. Stranek dî jî tu bêje xatirê xwe bixwaze em jî stranekê bêjin û em ê bername xwe biqedînin. Belê gelek spas dikim kesek hevalê me partiyê de dixebitin hevalê HDP û ev derfeta da me em hatin pêşberê gel ji bo wan em spas dikin lê bi rastî yani hem dem kêm bû û hem jî me tişt fehm nekir wisa hinekî weşana zindî de pirsgirêk derdikevin ji bo wî temaşevan re em lêborînê xwe dixwazin bi rastî înşallah demekî daha fire û demekî daha xweş da em înşallah bi hev rabin û stranê xwe bi coş bêjin. Tiştekî din jî ez bêjim stranê folklorîk û stranê em bêjin ritmîk me îro negon ji ber ku derfet tunin û em tev û tembûra xwe ancak wisa yani aqasa em dikarin lê bixin em lêborînê xwe dixwazin cardin lê ez dixwazim hûn stranekî ritmîk derfetê wê ez zêdeyê ez ji Talat û ji hevalê Engîn re dihêlim ez dixwazim ew stranekî ritmîk bêjin û ez jî stranekî straneka dawî ez bêjim û yeka zazakî me nego ez bi zazakî ez stranekî bêjim û em bigirin. û qasê ku em me dikaribû em lêxin gorê derfetê xwe bi rastî bi rastî kêmasî gelek hene yani derfet derfetê me huqasin em dixwazin huqas dikarin huqas bînin ziman xwe. Em car din kesê ku me godar kirin, kesê beşdarê bername bû, em spasê xwe ji wan re dibêjin û bi rastî biborînin yanê. Ji ber kêmasiyê me çêdibe dibe jî û carek din înşallah em car din bi hev re dihat demekê têr û tijî bi hev re derbas bikin. Ez stranekê zazakî bêjim, li xwe baş binêrin gelek spas. Ez ji hevalê ku ev bername jî amade kiribûn, Ez wan hevala jî bi rastî ez spasê xwe ji wan re dibêjim û ez wan jî pîroz dikim ji ber ku ev medya civakî gelek pîroz yani gelek pîroz e gelek pêş ve çûye û di vî di vî rewşê de di vî rewşê de ancak em xwe bi vî civak bi vî medya civakî em xwe bînin pêşbera pêşbera gel û ji wî em spas dikin ji bo wan jî. Gelek spas ez strana dawî bêjim. Derdê mirev dermano derdê mirev dermano Zarê mirev fermano degirano Ez o torê meymano ez o torê meymano salim. Derdê mirev dermano derdê mirev dermano Zarê mirev fermano degirano Ez o torê meymano ez o torê meymano salim. Usare mahogo amoge usare mahogo amoge ez qurbanê tembûr qeytanê destê xuda destê mike biye şûyê serê koyê dilê min. Usare mahogo amoge usare mahogo amoge Ez qurbanê zembûr qeytano destê xuda destê mike biye şûyê serê koyê Munzirê. Derdê mire dermano derdê mire dermano Sarê mire fermano degirano Ez o torê meymano ez o torê meymano sarê Usarê mahogo amoge usarê mahogo amoge Ez qurbanê tembûr qeytanê destê xwe da destê mike Biye şûyê serê koyê Dersimê. Em gelek spas dikin ji bo te hevalê Denîz. Em gelek spas dikin ji bo strana xweş belê. Em wisa kurte stranek botanî. Ez gelek spas dikim saxbê. Ay delal Ay delal Çavê te reşin xumarîne Biskê te dirêjine lêpîne Serê te delalê 44 kezîne Ama dijnê firatê te dilerîne Way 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 li min Li Dêrsê gunda de ay ay ez ê pîr bûyme kal bûyme rebin bûme Çavê mêlî çavê reşî beleke leş dosta min abîne way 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 delal Ay delal ay delal ay ay delal. Emînê Ehmed bavê Şikrî tu delalî lawoy. Çi çeme çeme û Ehmed beg çemê Zaxokê. Çi çeme çeme heyran û çemê Zaxokê. Deriyên gundê me û Ehmed beg meşyan Duhokê. Deriyên gundê me heyran û meşyan Duhokê. Giwez helandin torînê dilek berfokê. Giwez helandin rebenê berjêr şitokê. Cemma cemma û Ahmed Beg cemê Cizîrê. Cemma cemma heyran û cemê Cizîrê. Deriyên gundê me û Ahmed Beg meşyan ser bîrê. Deriyên gundê me zevin û meşyan ser bîrê. Giwez helandim torînê qafê zincîrê. Giwez helandim torînê qurfê zincîrê. Belê em gelek spas dikin ji bo hemû hevalên xwe taybetî jî ji bo partiya HDP û ji bo xebatkarên MKM û ji bo hevalê Denîz û ji bo hevalê Engîn em gelek spas dikin. Her wiha pirsgirêkek em bêjin teknîkî çêbe ji bila hevalê me lêborîna me qebûl bikin. Heta carek dîn înşellah min hewl bidin ku ev pirsgirêkê teknîkî em ê ji holê rakin bernamek daha xweştir derkevin pêşberî we. Sîvdar bin me kêliyên xweş bi hev re derbas kiribin. Em ê bername xwe biqetînin. Bi stranek di doyê folklorîk em ê xatirê xwe ji we bixwazin artıq hevalê ku di heta demek dî bibinî xêr û xweşî. Em ê stranek folklorîk bêjin em ê bername xwe biqetînin. Ev dem û hemî demê we xweş bin bi xatirê we. Hey berî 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 vanê hey berî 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 vanê hey berî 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 vanê hey berî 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 vanê. Şume derya jîrî berî berî vanê ez şume derya jîrî berî berî vanê min dîbû yek li herî berî berî vanê min dîbû yek li herî berî berî vanê. Leylo leylo zirave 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 Leylo leylo zirave zirave nemaye Zirav zirav zirave leylo leylo zirave Zirav zirav zirave kafire kafir babe. Ew zirava wek derzî leylo leylo zirave Ew zirava wek derzî kafire kafir babe. Derê mala me dibezî leylo leylo zirave Derê mala me dibezî kafire kafir babe. Leylo leylo zirave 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 Leylo leylo zirave kafire.